Ji civîna lîderan a NATO-yê li gelek deveran çalakî pektên di Seydir li Lîtwanya li gelek deveran aştî xwaz bi çalakiyan NATO wek îtifaqa şer binav kirin û protesto kirin. Yek ji wan çalakiyan li Nürnberg a Almanyayê pêk hat. Bi sedan kesên beşdarî çalakiyê bûn li dijî îtifaqên şer banga îtifaqa aştî kirin. Beşdaran bi bîr xistin ku welatên NATO û bi taybetî jî Almanya çek û alavên şer dişînin Ukrayna û şer gur dikin. Çalakaran ji Almanya welatên NATO-yê xwestin ku siyaseta şer dawî bikin û ji bo cîhaneke baştî bixebitin. Çalakiya herî balkêş a li dijî civîna lîderana NATO-yê jî Japonyayê pêk hat. Xelkê Japon beşdariya Serokwezîr Kishida Fumio ya civîna NATO-yê bi meşeke girseyî protesto kir. Japoniyên li kolanên paytext Tokyo meşiyan daxwaza cîhaneke baştî anî ziman û NATO jî wekî îtifaqa şer binav kir. Xelkê Japon ji kurbûna şerê li Ukrayna jî welatên NATO berpirsyar girtin û banga dawîkirina şerê li Ukrayna û şerên din kirin.